Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin, Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhîssalatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Dîsa ji Qurana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzam anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Tewbe ayet sihû du. Ka bê Rabbê alemê çi ji me re dibêje em guhê xwe bidinê de guşdarî bikin guhdarî bikin baldar bin. Bismillahirrahmanirrahim. Dîsa Allah Teala wesf û nîşaneke van kafir û muşrika ji me re dibêje. Em ê wan çawa nas bikin? Mirada wa çi ye? Xwesteka wa çi ye? Daxwaziya wa çi ye? Armanc û gaya van kafir û muşrika çi ye? Ji me re dibêje, ê naxwe Em ê bi vî miqamî em ê kafira ji xwe re nas bikin. Me yek dît ku armanca wî ev tişta ku ana Allah dibêje ku ew bê, em ê zanibin ku ev ya kafir e û muşrik e. Dibê yurîdûna a van kafira dixwazin en yutfîû nûrallahî dixwazin ku nûra Allah Teala bitefênin, bixemirênin Yanî şerîeta wî, dînê wî, qanûna wî, nîzama wî, îslama wî, nûra Allah Teala, delîl û burhanê wî, ayetê wî bitefênin û bixemirênin. Bi efwahihim bi devê xwe. Yanî dixwazin ku nûra Allah Teala bi devê xwe bitefênin. Pê çawa têm hol lampekê, çirakê bi devê xwe piftkiyê de dixemirênî. Êdî ev jî nûra Allah Teala, dînê Allah Teala wê bi devê xwe bitefênin. Wê çawa bikin? Bêbextiya bikin, îftîraya bikin, henek û tinazê xwe pê bikin. Ayetê Allah Teala, dînê Allah Teala berevajî wê ji insana re bêjin tehrîf bikin, mana wa biguherênin. Bi vî meqamî divê em ê dînê Îslamê nûra Allah Teala tefênin. Lê belê weye'ballahu illa en yutimme nûrehu. Allah Teala bernadê illa ew ê nûra xwe temam bike. Weye'ballahu. Allah Teala dev jê bernadê illa ew ê nûra xwe, dînê xwe Temam bike, wê zahir bike, diyar bike, eşkere bêxe. Liyuzhirehu ale'd-dînî kullihî. Wê Allah Teala dînê xwe bi ser hemû dîn û bawerî û qanûn û nîzam û sîstem û îdeolojiya bêxe. Welew kerihel kafirûn. Welew kafir nexwazin jî, kafir bibeecin jî, biteqin jî, bipeqin jî Allah Teala ew ê nûra xwe zahir bike, bi ser bêxe, eşkere bike. Fêm û gelê temaşevan. Naxwe em ê dêhna xwe bidin van siyasetmedar, qezetecî, van şerqîcî, sînemacî, futbolcîya, van kesê li ser medyayê, van xwediyê televîzyon û qenala rêzefîlm û dîzîfîlmîya, Wan kesê ku li medyayê derdikevin û her tim dev tavêjine Îslamê, armanc û xaya wan çi ye? Divê em ê Îslamê bi vî miqamî tefênin, tune bikin. Berê însanan jê zîvirênin. A ev nîşana wa ye. Em zanibin ku ev tu dimêzênê Qenaleke televîzyonê ye, bernamekê, programekê çê dike di aleyhî Îslamê de ye. Ava zanime ku nexwe xwediyê wê qenala televîzyonê kafir e. Tu senarîstekî dibînê vanê ku filîma çê dikin, dizî filîm, tiyatro, miyatroa sînemayê çê dikin. Ew sînemacî, ew senarîst, ew ê ku leyîstikvanê ku di wî filîmî de dileyîzin, tu dimêzênê filîmê wa, tiyatroa wa, Wisa ya dê nîşandan ku henek û tinazê xwe bi Îslamê dike, îftîra û bêbextiya li Îslamê dike. Bi vî miqamî dibe ez ê bi vê sînemaya xwe, bi van dîzî fîlmiyê xwe, bi van şano tîyatroyê xwe ez ê îslamê berevajî bikim, îftîra û bêbextiya lê bikim. Nexwe zanime ku ew sînemacî û ew leyîstikvanê ku di wî fîlmî, di wê tîyatro de dileyîzin, ewane kafir in. Ti dimêzênê şerqîcîkek, sanatçîkek heye bi helbestê xwe, bi stranê xwe, bi kilamê xwe devtavêjî îslamê, henek û tinazê xwe bi îslamê dike. Ev jî li ba xwe dibe ez ê bi vî miqamî îslamê tefênim. Ti zanime ku ew şerqîcî, ew sanatçî însanekî kafir e. Ev spîkerê xeberler e, ev an qenalê xeberler e. Ti dimêzênê xeberler ne wilo Bi virra bêbextî li Îslamê dikin xeberler ne wilo dibêjin armanc û xaya wa ji va xebera çi ya ku Îslamê bitefên. Zanime ku xwediyê wê qenala xebera ew spîker û filan vêvan tu zanime ku kafir e. Yanî ha bi vî miqamê em ê kafira em ê halo nas bikin. Dixwazin, yurîdûne, dixwazin ku nûra Allah Teala bi devê xwe bitefênin. Lê belê Allah Teala naqerê îlla wê dînê xwe temam bike, zahir bike, bi ser hemû dîna bêxê welew kafir nexwazin jî. Ev çû. Huwellezî ew Allahê wekû Ersele Resûlehu Resûlê xwe yî Muhammed aleyhîsselatu weselam şiyandiya bil huda bi hîdayetê hîdayet riya rast we dînil heqî û şiyandiye bi dînê heq û rast dînê heq ku dînê îslamê ye. Naxwe Allah Teala Resûlê xwe bi çi şiyandiya? Bi hîdayetê, bi rênîşaniyê û bi dînê heq şiyandiya. Liyuzhiruhu ale'd-dînî kullihî Ji bo ku dînê xwe bi ser hemû dîna bêxê, bi ser hemû va dînê beşerî. Ji xeyrî dînê îslamê ev qa dînê dî dînê ku însana li cem xwe çêkiriya. Hemû dînê batil in, pûç in, dînê layiqliqê, dînê demokrasiyê, dînê komûnîzmê, dînê sosyalîzmiyê, dînê û dînê filahtiyê, yehûdîtiyê, êzîdî, mecûsî, şîntoîzm, budîzm welhasil evane hemû dînê batil in. Wê Allah Teala dînê xwe bi ser hemû dîna bêxê. Welew kerihel muşrîkûn Welew muşrik vî tiştî nexwazin jî, bikerihênin jî, ne bi dilê wa jî bê. Naxwe çiqa dînê ku dijî dînê Allah Teala ya, ji xwe hemû jî dînê dijî dînê Allah Teala na. Di dinyayê de du dîne tenê hene. Du dîn. Hezar dîn, sed dîn, deh dîn, 20 dîn nînin. Du we tenê hene. Yek, dînê Îslamê, dînê ku Allah Teala şandiye. Ê di dua dînê kufrê, kafirtiyê, yanî ê beşerî, ê ku însana li cem xwe çêkiriye. Yan dînê Allah yan dînê beşera ye, însana ye ku çêkiriye. Dînê Allah Teala yek a, Îslam a. Dînê beşerî êdî navê wî filahtî bê, êzîdî bê, mecûsî bê, hîndoîzm bê, şîntoîzm bê, komûnîzm, sosyalîzm, laîqliq, elmanî, demokrasî evane hemû dînê batil in, dînê kufrê ne, şirk in. Muşrik ê ku şirîka ji Allah re çêdikin, yanî heqê hakimiyetê û rêveberî û qanûnçêkirinê ji xeyrî Allah didine hinek kesan, evane nexwazin jî wê Allah Teala dînê xwe bi ser hemû dînê beşerî bêxê. Însan nizanin. Divê qey ev qa dînê ku di dinyayê de ne hemû ji cem Allah Teala hatine. Hemû jî heq in. Kî xwe bi kîjan dînî bigire li ser rastiyê wê çê cenetê ne wilo ya. Allah Teala gelek dîn neşiyandine, yek dîn şiyandiye Îslam. Ji Adem pêxember û heta pêxemberê dawiyê Muhammed aleyhisselatu vesselam yek e, Îslam. Dînê Îsa pêxember Îslam bû, dînê Mûsa pêxember Îslam bû, dînê Îbrahîm pêxember, dînê Yaqûb pêxember, Şueyb, Dawûd, Suleyman, Salih, Hûd, Nûh, Yûsif, evane hemû dînê wan Îslam bû. Divê ya eyyuhellezîne amenû, ey wanê ku îman û bawerî anîne, înne kesîren minel ehbarî, muheqeq gelek ji van alimê yehûdiya, werruhbanî û van rahibê filaha, leyakulûne dixwin, distênin, emwalen nasî, malê însana distênin, bil batilî, bi neheqî, bi batilî distênin, malê wan dixwin. Malê wa distênin. Wî dî we yesuddûna berî însana dizîvirênin an sebîlillahî ji riya Allah Teala. Evan alimê filah û yehûdiya. Malê însana dixwin bi batilî, bi neheqî û berê însana ji riya Allah Teala dizîvirênin. Yanî ji dînê wî îslamê dizîvirênin. Nahêlin ku îmanê îslamê bênin bi Quranê û bi Muhammed aleyhissalatu vesselam bênin. Çawa? Ya evan alimê filo û Yehûdiya zanin ku îslam dînê heq e. Zanin ku Muhammed aleyhissalatu vesselam pêxemberê axir zeman e. Zanin ku Quran kîtaba heq e. Vî tiştî zanin. Ji miletê xwe re nabêjin. Heger ji miletê xwe re bigotana wan ayetê Tewrat û Încîlê ku wesf û nîşaneyê Muhammed aleyhissalatu vesselam tê de ne. Ji miletê xwe re bigotana, gotmana wala ev ew Muhammed ev ew Muhammedê ku di Tewrat û Încîla me de Allah Teala wesf û nîşaneyê wî mizgîniya wî dabû me ev ew e. Ku vê rastiyê bêjin milet wê herê îmanê bi Muhammed aleyhissalatu vesselam wê bênê. Wê dev ji filatiyê berdê, wê dev ji yehûdîtiyê berdê. Lê wadê ku êdî îman anîn bi dînê Îslamê, ê ew perê ku wan alima ji miletê xwe distan ew perê êdî wê ser wan qut bibin. Êdî ji bo ku ser wan qut nebin, êdî rastiyê ji wan re nabêjin, berê însanan ji rêya Allah Teala dizîvirênin. Ev çi bû? Naxwe alimê Îslamê jî gava rastiyê nebêjin, li hember va taxûta, laîq û demokrat û komûnîst û sosyalîst ya rastiyê nebêjin û însana, milet hişyar nekin ku bê evana taxût in, îlah û îlahê batil in, Rebbê batil in û ji bo ku menfîeteke dunyewî ji destê van kesa qut nebe va alima, ê nexwe ew jî dibine weke va alimê Yehûdiya. Ew jî dibine sebebê ku berî însana ji dînê heq zîvirênin û nahêlin ku dev ji va taxûta û partiya berdin. Ha. Wellezîne Awan kesê ku yeknîzûne zehebe wel-fîddete zêr û zîv ji xwe re dihilênin, xezîne dikin. Û welâ yunfîqûnâ fî sebîlillâhî û wana di riya Allah Teala de xerc nakin, yanî heqê wê, zekata wê nadin, di rêyê xêrê de xerc nakin. Havanê wilo febeşşirhum mizgîniyê bide wan ya Muhammed bi ezabin elîmin mizgîniya ezabekî bi êş bide wan e. Yanî ji wan re bêje ku li pêşiya wan roja qiyametê ezabekî bi êş heye. Yanî ev serweta ku hûn dihilênin, ev zêr û zîvê ku hûn dihilênin, hûn ji xwe re dikine xezîne û hûn heqê wê, zekata wê nadin, di riya Allah Teala de mesref nakin, zanibin ku li pêşiya we agirekî, ezabekî bi êş heye. Yewma, wê roja ku yuhma eleyha, wê li serê we ne şewtandin, fî narî cehenneme di agirê cehennemê de, Ew ê werne avêtin, werne şewtandin û fetukwa. Ew ê were kewandin, were şewtandin bîha bi wan zêr û zîva cîbahuhum, aniya wan, we cunûbuhum, tihêlê wan, we zuhûruhum û piştê wan û çermê wan, eyarê wan wile wilo were ferehkirin. Çermê wan. Heta ku ew qazêr û zîv li ser çermê wan were belakirin û êdî wê ji wan re were gotin, Haza ma keneztum, ha ev zêr û zîv ev ew ê ku we kiribûne xezîna, we hilandibû lî enfusîkum ji nefsa xwe re, we ji xwe re hilandibûn, aha va ye êdî, ava hate pêşiya wan. Fezûqû de zewq bikin Ma kuntum teknîzûn, ew xezînê ku we we hilandibûn ji xwe re, de hûn jî cezayê wê bixwin. Yanî xezînekirina mal çi ye? Tu mal ji xwe re hilênê hilêna, lê ku tu zekata wê tu bidê tu pê gunehkar nabê, tu zekata wê nedê û hewce kir di rêyê xêrê de tu nedê, a êdî tê cezayê wê tê roja qiyametê bînî. Lê wextê ku tu malê te hebe, tî zengîn bê û tu zekata wê derxê û hewce kir tu di riya Allah Teala de di xêrê de tu înfaq bikê, ew êdî ezabê wê înşallah tu nabînî. Înne îddeteş-şuhûrî, muheqeq hejmara heyva, hejmarê salê. Heyvê salê indallahi li cem Allah Teala îsna eşere şehren 12 heyv in. Sal li cem Allah Teala 12 heyv in. Fî kîtabillahi di kîtaba Allah Teala ji berê de di Lewhul Mahfuzê de wilo ye. Yewma xeleqes semawatî wel erz ji roja ku Allah Teala erd û asîman çê kiriya sal 12 meh xuliqandiya. Haydî ji wan meha mînha arbaetun hurum ji wana çar heb mehê heram in, mehê pîroz in. Got çi ya? Zulqeade, Zulhicce û Muharrem û heyva Recebê. Zulqeade û Zulhicce û Muharrem ev her sê li pey hev û Receb ne li pey wa ye, îdî ew devereke dî ye. Navbera Seferê û Şebanê dî ye. Ha zanî ke ev herambûna va her çar heyva, ev her çar heyvê heram in. Di van her çar heyva de hê dewra cehaletê de jî qedr û qîmetê va digirt yanî di va heyva de digot em herbê nakin. Lê dîsa hîlekek dua de dikirin yanî mesela di vê mehê de herbeke wa çêdibû û heyva heramê ye. Êdî di wê heyvê de digot de tişt nabe em ê herba xwe bikin û ji dêla wî de em ê heyveke din ê pey wê re Em ê kine heram. Heyvek helal dikirin yek heram dikirin. Allah Teala jî got ev zêdebûna kufrê ye. Di Îslamê de jî ev meh mehê heram in. Yanî di van meha de divê ku em herbê bi kafira re nekin. Ew bi me re bikin em jî em ê kin. Lê ji ber xwe em nakin. Ha zalike dînul qeyyim. Ha ev dînê rast e. Fena fela tezlîmû fîhinna di van meha de zulmê nekin enfusekum li nefsa xwe. Yanî di van mehê heram de zulmê nefsa xwe nekin yanî guneha nekin. Lewra gunehê di van çar heyva de ji vayê dinê mestir e. Yanî tu carî guneha neke zulmê li xwe neke neheqiyê li xwe neke lê di van çar meha de bêhtir îdî neheqiyê li xwe neke. Û weqatîlul muşrikîne kaffeten û bi muşrikan re herbê bikin di hemû heyva de. Çi meyê heram bin çi neyê heram bin. Kema bê çawa yuqatîlûnekum kaffeten bê çawa muşrik di hemû heyva de bi we re herbê dikin hûn jî bi wa re herbê bikin. Yanî gelî mislimanan dema ku muşrikan Di van çar meha de bi we re herb kir, nebê wala em herbê nakin, ev mehe pîroz in, guneh e em di va de herbê nakin. Na, ez destûra we didim. Hûn ji ber xwe di va heyva de destpêka herbê nekin. Yanî bi we re lê ku wan di va henîva de bi we re herb kir, ji xwe muşrik di hemû heyva de bi we re herbê dikin. Êna xwe hûn jî di van meha de herbê bikin. Yanî netirsin, xwe nedine paş. Nebê wala em newêrin, Bila ev mihê heram in em di va heyva de li wan naxin. Na, got wa li we xwist hûn jî li we xin. A, ya wan ev sed sala zêdetir me mislimanan me dev ji cîhadê berdaye, me dev ji herbê berdaye. Qey kafira dev ji herba xwe berdaye? Ya wey mislimano, tu herbê bi kafira re nekê jî, tu cîhadê nekê jî ji xwe ew herba xwe dikin. Ew herba xwe dikin. Îro em Amerîka, Îsraîl, Ewropa, NATO, hevalbendê wa Ji herbê mane vala bi sed sala. Ji roja ku tarîxa Amerîka, ji roja ku Ewropa ava bûye, NATO ava bûye, Îsraîl ava bûye, rojekê ji herbê vala bûa, yek rojekê, yek deqekê ji herbê vala nebûne. Her tim şerê mislimana dikin, herba mislimana dikin. Herba miletê misliman dikin, herba dewletê îslamê nakin, dewletê îslamê nînin. Herbê bi dewletê Bi dewleta îslamê re nakin. Lewra dewletê îslamê nînin. Ew dewlet jî hevalbendê wan in. Miletê wan dewleta piçekî misliman a wî dew miletî re wa dikujin. Mesela Iraq xira kirin, Afganistan xira kirin, Sûrî xira kirin, Libya xira kirin, Efrîqa xira kirin, Yemen xira kirin. Hemû deveran. Emana xira dikin. Êdî hey kafir herbê dikin, dibê ku nexwe em jî çi bikin? Em jî herbê bikin. Û we'lemû ennellahe me'el muttaqîn û zanibin ku Allah Teala bi teqwadaran re ye. Yanî wê alîkariya wa bike û wê nisreta wa, zafera wê bidê wan e. Yanî gava em wan re şer bikin, bê çawa muşrik di her wextî me re herbê dikin, dibê ku em jî wan re herbê bikin. Êdî kafira ti carî ji dev herbê neqeriyaye. Lê me dev jê qera. A me dev jê qera, aha êdî bila ev jî were serê me. Allah Teala dibêje dibê we enfiqû fî sebîlillahî. Di riya Allah Teala de malê xwe xerc bikin. Wela tulqu bi eydikum île tehlûketî xwe bi destê xwe xwe navêjine tehlûkê. Yanî dema ku hûn neçin herbê bi kafira re nekin ava we xwe avête tehlûkê. Lewra hingî wê otorîte û mezinatî û yönetim û qewet û hêz wê kevê destê kafira de, ê wextê ku qewet kete destê kafira de ava kafir wê hal û bole herbê kin. Wê dinyayê kine gola xwînê û wê zulm û hêranê wêranê wê bikin. Aha. Êdî we'dê ku em bi kafira re em cîhadê bikin, qewet wê keve destê me de. Wê kafir zeîf bibin, a ê musliman zulmê nakin. Wê edaletê bikin. Lê we'dê ku kafir bi ser bikevin weke ku niha me dibînin Ewropa, Amerîka, Îsraîl, hevalbendê wan yê NATOyê bi ser ketina. A hemê dine çi dikin? Ti carî ji herbê namêne vala û her tim Muslimana qetil dikin û wêran dikin welatê wa dikujin û yê ku koçber bû û teriqî bi dinyayê ve naxwe divê ku em Musliman dest cîhadê bikin. Bi cîhada bi ziman, cîhada bi qelemê, cîhada bi sîlah, cîhada bi mal divê ku em va kafira re bikin. Û van hinek orgutine li Rojhilata Navîn in, mesela li Sûrî filan bêvan ev ne orgutê Îslamê ne. Evana jî bi navê Îslamê ne lê Amerîka û Îsraîl projeya Amerîka û Îsraîl Ewropayê ye çê kirina ji Amerîka û Îsraîl e dişixulê. Ev orguta ku niha li Sûrî dibê min Esed, Beşar Esed daye erdê, Hafiz Esed daye erdê ew ne orguta Îslamê ye. Ew orgut ji hevalbendê Amerîka û Îsraîlê ye. Ji Amerîka û Îsraîlê li wê derê xebatê dike. A êdî bila mislimanê me bi wan ew nexapandin wê li Beşar û poşman bibin. Nega Beşar jî yekî kafir bû. Mana 70 sal berê Fransayê, Îngiltereyê wî anî danî wê derê. Ew jî yekî kafir bû. Zulm kir. Lê êdî evê niha got wê werin Amerîka û Îsraîl Wê ji wa zulm bêtir zulmê bikin. A. Me di xêr xweşê de Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.